Du girtiyên siyasî biyawayekî nîhêne hatine bîdarvekirin. Sizeye bîdarvekirina du girtiyên siyasî ku bi tohmeta sîxurî bo İsraîlê sizeye bîdarvekirine bi servan de hatî bû sepandin, biyawayekî nîhînî li girtîgeha navendiya Urmiyê de hate cibîçkirin. Dezgeha bînav dadveriya rejima Komara İslamî piştras kir ku sepêdeha Iroşemê duşebilê Banemerê du girtiyên siyasî bînavên Nasir Bekirzadê û Yegûb Kerîmpur piştî derbaskirina du rocan li odaya takekesî de hatine bîdarvekirin. Eva cidî demeke deyê ku berê hoşdarê li ser metirsiya cibîçkirina sizayevan hatî bûdan. Nasir Bekirzadê civanê temen 26 sal xelkê bajarê Urmiyê li pîroseyek bilêz adadverî de sizayevî ciyaliyê dîvana bilind a rejima Îranê ve hatî bû piştras kirin. Yegûb Kerîmpur derçûyê beşa yasa û velatiyê Tirkiye yarsan û xelkê miyanda ve li dema şerê 12 rojiyê Îran û İsraîlê hatî bû destpişêr kirin. Her du girtî li dema destpişêrkirinê de li cer îşkenceyê tund debûn û bo vergirtina îtirafa bîzorê û bo givaşên zêdetir hevcina Yegûb Kerîmpur cî hatî bû girtin. Ev cezayê dîdemekê de hatî cibîçkirin ku navendên mafê mirovtekezî li nêrohniya pîroseyê dadgehîkirina van dikirin. Komara İslamî cezayê mirînevekî amûrek siyasî bîkartîne da ku gelbitirsine. Dîdemekê de ku Komara İslamî dibîn zexta leşkeriya derveyîdeyê dadveriya qaşoya vê rejimê Nasir Bakzadê biyawayekî gumanbar ve şartî û bilêz dervekir ku ev nişana karanîna cezayê mirînevekî amûrek siyasî ye ji bo tirsandina xelkê Êrêmî. Amîr Reysiyan parêzerê Nasir Bakzadê got ku ev ceza piştî ku dadgeha bilind du caran ji ber kemasî û nezelaliyên dîdozê de betalkirîbû hat. Cibîçihanîna vê cezayê dîdemekê de ku parêzerê girtiyê Kurd dozve dikir da ku cezayê ravestîne neheqiya sistematik li Îranê eşkere dike ku heta prosedûrên qanûnî yên navxweyî yên rejimê cî nayê şopandin. Bi betalkirina tavîlê ya fermana ravestandinê û sînordarkirina gihîştina parêzeran bo dozê dadveriya qaşoya rejimê îspat kir ku di atmosferek şer de qanûn tune û tolhîllana evlehiyê şuna edaletê girtiye. Ev gav nişan dîde ku Tehran ji bo veşartina têkçûnê xwe yên siyasî û leşkerî serî li kuştina bilêz a girtiyên siyasî dîde ku berê neçarmane ku dibîn îşkenceyê de îtiraf bikin.